Fraksiyona Encumena Niştimaniya Kurd li Sûriyê di opozisyona Sûriyê de daxuyaniyek belav kir. Daxuyaniya ji fraksiyona Encumena Niştimaniya Kurdî di koalisyona opozisyona Sûriyê de derbarê daxuyaniya koalisyona li ser êrişên ser Efrînê wiha hatiye. Derengê şeva 12 meha yekê 2018 koalisyona niştimanî ya Hêzên Şûreş û opozisyona Sûriyê daxuyaniyek derxist û têde piştevaniya xwe ji bo destêwerdana leşkerî ya Tirkiyê bi beşdariya grûpine bi ser hikûmeta Demkî ve di navçeya Efrînê ya Kurdî li jêr navê artişa niştimanî nîşan da ku koalisyonê bi wê artişê tenê di raghandinê de pêbîstiye. Tevî ku biryar bû desteya siyasî ya koalisyonê civîneke taybet ji bo Efrînê li dar bixe. Em wek fraksiyona Encumena Niştimanî ya Kurd di koalisyonê de tekez dikin ku ew daxuyaniya bê gengeşekirin û bê erêkirina me derketiye. Wata nerîna me wek nerînên encûmenê dernabirîne. Weretkirina xwe ya tund ji wê daxuyanî re nîşan didin. û em pabandiya xwe bi helwesta Encumena Niştimanî ya Kurd ku dawînameya emîndariya giştî ya roja 12 meha yekê 2018 û daxuyaniya di vê derbarê ya roja 20 meha yekê 2018 didin diyar kirin. Ku têde emîndariya encûmenê vê destêwerdana ku gelê Kurdan sîmetirsiyê û êş û azarê dike şermezar dike. û daxwaza rawestandina bombebaranekirina û operasyonên leşkerî li ser Efrînê dike. Di dawiya daxuyaniya Encumena Niştimanî ya Kurd li Sûriyê dibêje em dibînin ku ev destêwerdan wê bibe sedem ku navçe ji bo rejîma Sûriyê were radestkirin û bi wê yekê wê proseya siyasî û ewlekarî li navçeyê alûstir bibe.